Çar rûkên çiyayê cîlo bi çîrokin, bi çar dilan stranan dibêjin. Rûkê wî yê Rojava bi simbil tê navkirin, ku ji kevrê şîn e. Her roj çemê zê di ber lingên wî de derbas dibe û strana xwe diherike. Rûkê wî yê başûr bi serbajarê Çelê ve Xûl e. Rûk spî û bi kîz û xîz e. Bi rêhil û lat û raz e. Şahidê şerên germ û sar e, zanyar û kal e, car aram, car jî bi kîn e. Rûkê wî yê rojhilat serpêhatiya serhildaneke windayî bîranîn e. Bi çavê bedran nivisandine destaneke nemir. Serê navşarê diperixîne û çav li zagrosan e. Rûkê wî yê Bakur, Firehîye, deşta mezin e û nihêla avis e. Keleya Elbakê, kevnarên sor û çiyayê morê bi hemû heybet û delaliya xwe xemilandiye, lê ji bêhna bayê gola Urmiyê mihebatê tê. Pirtûka bi navê bayê Cîlo ji aliyê nivîskar Mehmet Aydogan ve hatiye amadekirin û nivîsîn û ji aliyê weşanxaneya Jejeyê ve hatiye çapkirin. Roman ji 168 rûpelan pêk tê.